Ji bo avadankirina bajêrî bi awayên zanistî û akademî, dîdarek di navbera Serokatiya Zankoya Zaxo û Serokatiya Şarewaniya Zaxo de hate lidarxistin û Zankoya Zaxo jî berheviya xwe nîşan dide di hemî waran de bi awayên akademî alîkariya saziyên mîrî bikin. Helbet biwarên jîngehê ne, biwarêt endazyarî ne, biwarêt keltorî û roşnbîrî ne. Evê de em dê hemaheng û harîkar bîn li gel saziyêt Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Zaxo, her wisa yêt NGO ku em bişeyên pereyê vî başê rê bideyn. Serokê Şarewaniya Zaxo jî xuya dike dê pêşniyarên akademiyan li ber çav werbigirin û mehê carekê dîdaran encam bidin. Em bêjin plana me ya mebdeyî ew bitin nû heyvê carekê em rînên xwe li ser ev xalên me nivîsîne û em dê sehkînê xilalî vê heyvê ka me şiya em çi encam bidîn ji wan xala dîv şiyana û ew ê net şiyan dane bête encamdan arîşe û girift çi ne nûne ên encamdan û paşka jî em sehkînê dibêt em gor de'ma xwe gor yanî şiyanêt me darayî jî em kar bikin. Mamosteyekê zankoyê jî dibêje, eger pêştir şarewaniya Zaxo boçon û pêşinyarên akademiyan berçav wergirtban û rawêj kiriban, bi vî awayî kêmasî di projeyên şarewaniyê de çênedibûn û welatiyan jî bac nedida. Ekîd rewşa vî rengî ne ba her însanekê boçoneke, heyf hizreke, taybet kesên akademiyê taybetmend gelek gelek ev kêmasî ev rûket bajêrê de em dibînin heger re taybetmend hat bargirtin ekîd çênedibîn. Yanî heger heban ji da gelek gelekê dikêm bin. Di demê borî de gîrobûn û kêmasiyên projeyan û zêdegavî û hederdana erdî û çawaniya serederîkirina di gel nexşê bineret û tapokirina berlêvên xabîrî li ser navê kesatiyan texoçînên civakî dilgiran kirine û di niha de jî şaraniya Zaxo dixwaze bi dîdarên cuda ji kêmî ve beşeka berpirsayetiyê û gazindeyên welatiyan kêmtir bike. Eger pêştir di nava hola civata serokatiya şarewaniyê de biryar li ser avadankirina bajarî dihat nedan, lê di niha de di nava holên navendên akademî û bi dîdarên li gel akademiyan, şaraniya Zaxo dê pêngavan berev avadankirina bajarê bavêjtin. Farûq Omer, NRT, Zaxo.